Herêma Cezîrê ji nav hemû bajarê Sûriyê bi çandiniya xwe tê naskirin. Her wiha welatiyê herêmê di astayê kemîn de debarî jiyana xwe dispêrin encamê çandiniyê. Her sal cotkarê pîvazan bi pirbûn li cezîrê diçînin. Lê îsal rastî gelek zehmetiyê hatin ji aliyê peydakirina karkeran ve û firotina wan. Em her sal pîvaza datînin karê me yî. Bes em tengayê dibînin di firotina wê de, di çinîna wê de, di berê medbirin şanê Helebê, Şamê, hedûdê Iraqê ji vekirî wisalina me di firot, firotina wê baş bû. Ana îsal firotin kêm bûye hebkî, çûna Şamê tune, çûna Helebê tune, çûna Tartûs tune, tengayê em dibînin. Ti car jî hebkî îstihkamiyet me dikin. Firotina wê nane baş. Girtina diriye sînor ê Sêmalka û nepeydakirina riyê bazirganiyê dibe cihê tirsê li gel bazirganê pîvaza di salê berê de bazirganê ji herêmê Sûriyê yên wek Heleb û Şam dihatin cezîrê û pîvaz ji bazirganê cezîrê dikerîn lê îsal ew kerîn û firotin gelkî kêm e. Pîvaz çi bi erd û talab hemû tişt erd û talab e. Ez ê bên pîvazê tişta bikirim tenez kir bi sih werexî. Piştî 15 roja buha bû. Nezên bê min e, ma belkî erzan bibêjî. ما قال لك بيفاج عالم كريب بتشلو بينج ورقة ساعتك سرشون ساعتك ساعتك سرشون الماء قلبي إيش بيروح خفيف كير ما أزعل ما بيفاز تخزني نم ما نزعل و أبي فاز تالي و بهاب بين أرزام بين إيش بيروح خفيف كير كيس نكار كيس كيس تغلال جودكار نزي شار محل هيفيا في موسم يدمينن قو أنجامك يباج ورا أنجام في سال باش بو لبرز غريكا قود بيجي هنا راحتي لبا جودکارا و بازرگانی آده گو اپی وازنه این فروتن